Li Herêma Kurdistanê roj bi roj qeyran kîrtir û dijwartir dibin û piraniya layenên siyasî jî çaresernekirina qeyranan bi pirsa serokatiya herêmê ve girêdden. Lê niha komeka arîşa hene nehatîne çareserkirin û roj bo rojê rewşa welatiyan berev xirabtir û xirabtir diçîtin. Li pêşiya hemiyan jî welatî bûyîne qurbanî. Gelek caran dibêjin Kes nîne van arîşa û qeyrana çareser biket. Herwesa bi boçûna hindek layenên siyasî, çareserkirina qeyrana wek av vexwarinê ye li cem hikûmetê û berpirsên herêmê eger bixwazin. Lê li Herêma Kurdistanê piraniya tişta bûyîne qurbanî hizbayetiyê, nebûna parlemanekê kara û xurt ku bi biryareka hizbî parleman ji karê xistiye û hikûmet îflîce, rewşa Kurdistanê geştiye vê rojê. Çi êk ji berpirsên hikûmeta herêmê jî çareseriyeka bi kirdar nekiriye û lê nehatiye dîtin û bi tenê daxuaniye û her heyam heyam daxuaniyekê diden û daxwaza çareseriya arîşên herêmê diken. Her layenek jî xwe dikete xemxor û dilsozê vî miletî, belê çi layenek jî amade nîne ji pêxemet berjewendiya miletî desta ji daxwaziyên xwe berdet. Welatiyan jî ne taqet heye guhdarî biken û Nedibîte cihê dilxweşiyê bo wana, wek çawa ew nakokî û daxuaniyên berpirsan û layenan serkeftî nebûn û çi mifayek bi arasteya çareseriya rewşê nebûye, herwesa êk ji egerên dî yên çaresernekirina qeyranan ew e, li şîna hizb û layen nakokiyên xwe bidene layekî û bizava bo çareserkirinê biden, pitir ji caran hevdu tometbar diken bi dirustkirina qeyrana û Çi êk ji rîniştin û kombûnên wan bi serkeftî û bi çareserkirina êk ji qeyrana dumahî nehatiye û her demê di kombûnê de bin di çavkên kamîran de bi kenîne û wesa diyar dibît ku dê hemî qeyranek hête çareserkirin lê piştî dumayê hatina kombûnê li ser kenalên cuda cuda her layenek layenê dî tometbar û xetabar diketin. Ji destpêka xwendina ev sala heta niha Pişkek ji mamosta û fermanberan bi egerê nîşadana nerazîbûnê dijî sîstemê gîrûbûna mûçe û paşkefta mûçe rojane xwenîşandan û xurvebûnên nerazîbûnê encam.